Bîner û temaşevanên Berbang TV ev deme û hemû demên we bi xêr û xweşî bê. Hefteya borî me waneya xwe li ser hevalnav pêşkêş kir. Waneya hevalnav an ku adjective bi zimanê îngilîzî. Em ê vê waneyê jî em ê dirêjî bidin waneya xwe ya hefteya borî. Em ê li ser waneyê îro waneya cênav corên hevalnav yên çavayî. Di waneya borî de wek me dît yanî hevalnav ew di ristê de pesna navekî yan cîhnavekî dike. Dibe ku dibe diyarkerê yan nav an cihnav her wisa dibe temamkerê karê bêhêz wek me dît û deme dibe diyarkerê nav yan cihnav amrazên xistina ser an danpan bi kar tên. Ew amraz me dîtin amrazên Amrazên danpan me dît amrazê xistina ser ê bo takê nêr bo takê nêr û a bo take mê. Baş e û amrazên xistina ser yên kom weke me gotî yên an ên an yêt an yêt. Ev emrazê herî jî bi kar têne ji bo heval navê wek emrazên danpal yê yên hevalnav. Em îro li ser waneya hevalnav bisekinin, li ser hevalnavê li ser corên hevalnav. Hevalnavê çawayî, corên wê em ê bisekinin. Sê corê wê hene. Em dikarin va risteyan da Me got ji aliyê dirustkirinê ve an ji aliyê pêkanînê ve karê çawanî çawanî çawayî dabeş dibe li ser sê coran. Li ser sê coran. Li ser sê coran. Ewa yek jê cînavê sada. Hevalnavê sada. Hevalnavê sada. Sada. Heva navê sade weke em vê dibînin ciwan, tirş, yani peyvên tirk weke ava kaniya ava kaniya ya paqija paqija. Me weke gotina paqij ev anî heval nabe. Ev tirş heval nabe, ciwan heval nabe. Ji van re dibêjin hevalnavê sada. Hevalnavê wek peyv me me peyva kurdî me şirove kir me peyva kurdî şirove kir me got peyva kurdî tê ji peyvek sada tê daraştin û lêkdayî. Belê hevalnav jî her peyvek e. Di kurdî de hevalnav silav û rêz, Kak Derwêş Serhedî silav û rêz tu her hebî. Ev me got hevalnav jî hevalnav ew peyvek e. Ew peyv pesnê navekî didê yan cînavekî didê yan tiştekî didê. Weke me gotî ev gul reş e, ev gul spî ye. Lê dema ev gul sor e, lê dema em bêjin sorgul, sorgul ev e navê heval nav. Ev vir de navê heval nav. Sor vir de navê heval nav. Ev ne heval nav. Baş e, ev dibe peyveka çi lêkdayî. Her wisa di kurdî de hevalnav jî li ser sê beşa li ser ji aliyê dirustkirinê ve li ser sê beşa dabeş dibe. Yek jî hevalnavê sada, hevalnavê sada wek gulên ciwan bişîne, hinarên tirş bikire, hinarên tirş bikire. Mirovên baş dostaniya mirovê baş dike. Baş e, eva ava keniyê ya paqij e. Berfa li serê çiyê spî ye. Ewa ev jê re dibêjin sade. Dema dema heva dema peyva hevalnav sade bê, peyvek sade bê jê re dibêjin hevalnavê sade. Em ê werin ser hevalnavê dîtir. Hevalnavê hevalnavê dîtir jê re dibêjin hevalnavê daraştî. Hevalnavê daraştî heval navê daraştî. Ew hevalnavê daraştî ew peyveke sade ye watedar digel eva hinê wek me dît hevalnavê sade ji peyveke watedar bi tenê tê yek ramanî yek ramanî dibê. Lê peyva hevalnavê sade hevalnavê daraştî ji peyveke ji peyveke sade pêk tê, sade yan li pêşiya wê pêşgir heye, pêşgir hevalnav heval navê daraştî. Ji peyveke sada ji peyveke sada watedar pêk tê, peyvek sada sada watedar yan pêşgir pêşgirek pêşgir pêşgirek li pêşiya wê ye. Yan jî peyveke sadekar watedar paşgirek li pêşdar. Paşgirek. Paşgir. Baş e. Em ê hin nimûne li ser vê peyvê bînin. Wek Kesê bêbext ser nakeve. Ev bêbext çiya heval nabe. Çiya pêşgirek li pêşiya ye kesê bêbext ser nakeve. Paşa gelên miletên hişyar ên hişyar pêş dikevin. Ava hemî hişyar di vir de peyvek daraştiye ji hişkê zaid ya. Ev ya çi ye? Di vir de paşgir e. Belê. Ji layê ji aliyê pêkhatinê ve ev peyvên daraştî ne. Bes çi ye? Peyvek watedar e. Watedar e, watedarê dariştî. Em werin li ser cûrê stê. Cûrê stê jê re dibêje hevalnavê lêkdayî. Ew hevalê ew hevalnavê lêkdayî ji çi pêk tê? Eger ku ji du peyvên sade yên watedar yan bêhtir pêk bê. Ew çi ye? Ew e ku jê ji du peyvên ji du peyvên watedar watedar Ji du peyvên sada. Bibûre ji du peyvên sada yên watedar pêk tê. Yan ji bêhtir peyvên hene, peyvên kurdî hene ji sê ji sê peyvan pêk tê. Em ê bo nemûneyê wek bêjin alîkariya kesên dilsoz bikin. Alîkariya kesên dilsoz bikin. Dilsoz peyvek lêkdayî ye ji du peyvên ji du peyvên sade yên watedar pêk tê. Dil û soz. Alîkariya kesên dilsoz bikin. Ji mirovên zikreş dûr dûr bikevin. Ji mirovên zikreş. Ev zikreş peyveke du ji du du peyvên sade ne yên watedar pêk tê. Baş e? Em dikarin gelek nemûne bînin her du pirtokê jiyana kesên destkurt an destteng, destkurt gelekî zehmet e an gelekî aloz e. Baş e, ev destkurt ji du peyvên sade yên watedar pêk tê. Ev vê derê de heval nav e. Baş e. Bi vî rengî Heval, hevalnavê çawaniyê ji aliyê dirustkirinê de, ji aliyê pêkhateya xwe wek me gotî ji sê cûra pêk tê. Yek jê hevalnavê sada ew ji peyvek, ji peyvek sada yek jê hevalnavê sada navê sada ku ji peyvek sada ya watedar pêk tê, ewa pesn didê do hevalnavê daraştî ew ji peyvek ji peyvek sada ya watedar pêk tê yan pêşgirek pêşiyê yan paşgirek li pişt e wek bêbext wek bêbext ha bêbext lê bext reş ev niha peyveke ev ji du peyve ev likdar baş e ya dîtir ya sê me got hevalnavê lêkdayî û ew jî ji du peyvan yan bêhtir ji du peyvên sade yên watedar pêk tê. Em bi vî rengî me xuya kir. Corên wê ji aliyê pêkhatinê ve, ji aliyê dirustkirinê ve. Em ê werin niha pileyên hevalnav. Pileyên hevalnavê çawanî jî pileyê wê, dereceyê wê an pêpelûnkê wê ka pile yanî em ê werin li ser ew jî em ê rawestin. Ev ê hin nemûna pêşkêşî we bikin. Gulên me geş bûn. Gulên me geş bûn. Ava paqij vexwe. Ava paqij vexwe. Baş e. Em li ba her du gulên me geş bûn. Baş e. Heger em berê xwe bidin vê derê geş hevalnavê çawaniyê ye. Paqij jî wisa. Me binêr eva hinî peyvên sade ne. Peyvên sadeyên wa kirdar in. Ji van re dibêjin ev di pila xwe de ev di hevalnav ji aliyê pilay xwe de pileyên hevalnav pileyên hevalnav Pileyên hevalnav ev pileyên hevalnav. Va navê çawekê. Ev di pila xwe de geş, paqij, ciwan, cilên ciwan li ber xwe bikin. Cilên ciwan li ber xwe bikin. Weke bijî ava kaniyê sar bû. Baş e. Ava kaniyê sar bû. Ew bû, em dizanin karê bihêz e. Temamkerî karê di vir de temamkerî karê bihêz e. Lê pilavê çi ye? Di pilav xwe de ev yê çespandinê ye. Ji va re dibêjin pila çespandinê. Pila çespandinê. Çespandin bi kurdî tekezkirin e. Ev yekemî ev yê ev pilê çespandinî çawa pesnekî tenê dibê. Pesnekî tenê dibê. Em ê werin pila dîtin. Ev yekemîn pilaw e. Baş e. Ev pila doyî guhê xwe bidin va ev dibêjin hevalnavê hevalnavê Berawet, hevalnavê birawet anku hevalnavê hember e. Ew hevalnav ji peyva jê pê tê di hemû kada jê dikeve navê de weke hevberkirinê yanî hevberkirinê du tiştan hevber dike. Şêran ji nermînê zîrek tir e. Zînê ji solînê ciwantir e. Qamişlo ji Dêrikê mezintir e. Baş e, ev Qamişlo bajar e, Dêrik bajar e. Zînê keç e, Solînê keç e. Şîran jîna keç e, Nermînê keç e. Ev vê dirê jê û jê û jê di hemû îdeha li vê dirê de ev dibêjin pila çi ye? Pila berawert, berawert. Ji vê re dibêjin pila Eva hîn pila berawerda. Yan jî berhevkirin. Baş e, yan jî berhevkirin. Û hevberkirina di nava di navbera du nava du nava du nava wes du navên wesfkirî de dihête bikêranî û her du hevpiştî di sîfetekê di sîfet di sîfetê pileya xwe de pileya yekê ji wan yek sîfetê de yek pesnê de. Di yek heval nav de. Çênabê du heval nava berawerd bike bi qema du heval nava de. Ev jê re dibêjin berawerd. Baş e. Di hemû rista de ristên berawerd de em vî daçikê jê bikar tînin. Hevalnav, ev hevalnavê berawerd û hevalnavê çespandinê ji aliyê pile, pileya xwe ve. Em ê paşî destûra we binivîsin. Yê sê wek bêjê plasê hevalnavê pileya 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 bilind an bala. Pileya bala an bilind. Ew jî em ê hin nemûna li ser wî bidin. Wek bêjin Dilovan van ji hemiyan mezintir e. Dilovan ji hemiyan mezintir e. Azad ji gişt hevalên xwe xwe zîrek tir e. Baş e? Agirî bilindtirîn bilindtirîn çiyayê Kurdistanê ye. Agirî Agirî bilindtirîn çiyayê Kurdistanê ye. Em mezinin li bêdirê em dikarin bêjin salar salar kurekî here zîrek e. An herî zîrek e. Baş e. Ev ji vê re ev dibîn hevalnavê hevalnavê çê pile bala an pile bilind. Ew di ristê de bi kar tê here. Herî an hera herî herî zîrek. Herî zîrek sara kurekî herî zîrek e. Dilovan ji hemiyan. Baş e ev pila pila hevalnavê mezintir e. Yan jî ji gişt ji gişt hevalên xwe zîrektir e. Çiyayê agirî bilindtirîn yan jî peyva ev bi hevalnavî ve tirîn pê ve tê. Baş e, ewa dîtir in. Ya berawerd tir pê ve dibû, eva hinî tirîn pê ve dibû. Baş e, ev dema bi hevalnav re pêşiya hevalnav here an herî an hemiya gişt yan paşî hevalnav tirîn hat ev dibêjin hevalnavê çawaniyê yê pile bala pile herî bilind. Baş e. Em ê destûra wiha binivîsin. Yan jî Hevalnavê pileya çespandinê ev pênasa bî em ê bêjin ji we re ew hevalnava ew heval nava ku bo pesna navekî yan jî cînavekî cînavekî tê bikaranîn tê bikaranîn û nayê ber berhevkirin digel çi navê navên navên din re. Baş e? Ez dixwazim evê hava navê çespandinê ev weke pênase bo wê destûra wê hevalnavê pileya çespandinê ew hevalnava û bo pesna navekî yan jî navekî tê bikaranîn nayê berhevkirin nayê berhevkirin digel çi navên din re. Ev wek me got pilayekê ye ya çespandinê ye. Em ê werin hevalnavê pileya dîtir pileya berawerd. Pileya berawerd em ê pênasa wê jî deyîn. Berawerd tê tê berhevkirin tê berhevkirin ewa dîtir nehate berhevkirin. Eva henî ew heva nava yê ku bo hevberkirina di nava dubera du navan di navbera hevberkirina ew heva nava yê ku hevberkirin berkirin di navbera du navên wesifkirî de Dihête bikaranîn, tê bikaranîn, tê bikaranîn. Ku her du hevpişk in di yek di sîfetekê de. Ku her du her du nav her du nav hevpişk in yanî hevpar in di wî qismî de. Di sîfetê de lê di di wê di qism de lê pileya yekî ji ya din bilindtir e. Baş e. Amrazê pêwendî, amrazê pêwendî jî dikeve dubare her du nav di nav de nav de ve hevalnak tê girêdan bi çi bi tir. Baş e. Wek bêjî Azad ji Salar zîrek tir e. Baş e ev hevalnav li dawiya hevalnav tir tê û jê dikevê di navbera her du navê berawird de. Baş e? Yani ew hevalnav belkî ne nav be, belkî heywan be yani. Mesela em dikarin bijîn şîrê bizina şîrê niha jiyê bizina xweştir e. Ew jî berawird e. Baş e me dît Emrazê peywendiyê jê dikeve di navbera her du nava de hevalnav bi pir dawî dike. Lê hevalnavê pilebilind, hevalnavê pilebilind wek me dît hevalnavê pilebilind, piledara Yanî pileya herî bilind ew hevalnave yê ku astê bala astê bala astê bilind yê navekî nîşan dide. Di navbera komeke navên hevpişt de, di navbera komên weke me got Agirî, Agirî, Agirî çiya ji bilindtirîn çiyayê Kurdistanê ye. Wena me got Agirî bilindtirîn çiyayê Kurdistanê ye. Baş bi seda çiyayê Kurdistanê heye. Bi seda çiyayê Kurdistanê heye. Lê Agirî, çiyayê Agirî çiyayê herî bilind e di nav çiyayên Kurdistanê de. Ev tirîn dikeve çi? Bilindtirîn eywa. Ev tirîn dikeve çi? Hevalnava, dawiya hevalnava tirîn. Heval nav tirîn. Lê ew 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 peyvên dîtir hemû jî mesela jî here zîrek an ji hemûyan zîrektir ji hemûyan hemûyan a an gişt ev li çi ye ev li pêşiya hevalnavê ye ev li pêşiya hevalnavê ye. Baş e. Ev ji aliyê pileyê ve û ji aliyê durustkirinê ve me ji bo we şirove kir. Em waneya bê em ê li ser li ser hevalnavê nîşanî ev yê çawanî me şirove kir. Waneya bê em ê li ser Waneyeke dîtir em ê pêşkêş bikin. Niha jî ez tenê dixwazim emrazê pêwendiyê Kurdiya me de di Soranî de ji şûna jî le. Baş e? Tê bikaranîn, ne tê bikaranîn. Mesela dije herêm nava li azad zîrektir e. Eva bi rengê eva bi zaravê me yê soranî. Baş e, heta waneyeke dîtir heftîke dîtir em bigihîn hev du bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş.